Dembaş guhdarên hêja ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş ji bernameya dergeha wêjeyê Dembaş guhdarên hêja ez Roza Metîna di vê bernameyê de ez ê balî bikişînim ser Radyoya Kurdiya Êrîwanê hinekî dîroka wê rola wê bêjin bi rastî jî ji bo bandorek baş a ser ziman û hunêra Kurdî jî xwedîciyekî taybet e. Her wiha ez ê balî bikişim ser agnostîzm çi ye dîsa hineka aforîzmayên Xelîl Cibran gotinên pêşiyan û tiştanokan. Bi rastî jî dema Radyoya Êrîvanê de 1955 de dest bi weşana xwe ya testê kir wê demê yanî nedihat zanîn gelo ka ew ê bandoreke çawa bike yanî bandoreke çawa li ser em bêjin ziman bike hunerê bike gelê Kurd bike û çimkî em bêjin di wê serdemê de bi rastî jî ew em bêjin polîtîkayên pişaftinê ya li ser gelê Kurd dewam dikir. Dîsa em bêjin ew zext û zordestiyên li ser gelê Kurd jî dewam dikir. Rewşa em bêjin dîsa Rojhilatê Kurdistanê li holê bû em bêjin yanî em dikarin bêjin serdemeke yanî dwarê em bêjin Kurda di serdemek xerab bû. Hem dikarin bêjin Radyoya Êrîvanê rengekî cuda di nava gelê Kurd de da avakirin. Yanî ji xwe di destpêkê de heftê 4 roja weşan dewam dikir û 15 deqeyan dewam dikir. Wê demê tê gotin tenê di nava xaka Ermenistanê de dihat guhdarî kirin. Piştre jî îdî dawî li em bêjin wê weşana testê tê û dîsa bandorekê li ser binhişiya gelê Kurd dike. Di heman demê de jî em dikarin hinkî balî bikişin ser dîroka radyoyên Kurdî jî yanî di wexta lê dinê Radyoya Bexdayê di 19 Kanûna sala 1939 de weşana xwe ya Kurdî îdî dest pê dike. Ev jî di destpêkê de ji xwe tenê 15 deqeyan weşanê dike. Tê gotin wê serdemê yanî li gor hinek çavkaniyan kamil kakemîn tê gotin di vê radyoyê de dixebite. Radyoya Bexdayê yanî li tevahiya Kurdistanê dihat guhdarî kirin. Her wiha deman balî bikişin ser Radyoya Beyrûdê jî ew jî di 5 Adara 1941 de ji aliyê Kamuran Bedirxan Doktor Kamuran Bedirxan û bi piştevaniya Fransayê tê damezrandin. Yani ev radyo beşek ji Radyoya Fermî ya Lubnanê bû hatê gotin heftê 2 rojan û bi qasî 30 deqeyan weşan dikir. Dîsa di heman demê de weşana vê radyoyê jî hetayekî Nîsana 1946 dewam kir.
هەروەها دیسا رادیۆیە دەنگی کوردستانی 3 نیسانە 1946 de dest weşanê kir. Tê gotin ew ji radyoyek navçeyî bû û tenê li bajarê Mihabadê dihat bihîstin û bi hilweşandina Komara Kurdistanê weşana wê radyoyê jî hat rawestandin. Yani dîsa wextan lê dinêrin ew bandorên geşedanên siyasî li ser ziman, çand, huner û wêjeya Kurdî heye. Yani tu lê dinêrin bêjin wexta komar tê hilweşandin li wir rasterast bandorê li ser ziman, çand, huner û nasnameyê jî dikin. Dîsa 24 Hezîrana 1952 de li Sîneyê ji aliyê Îranê ve radyoyek bi Kurdî tê vekirin û ji xwe em bêjin wexta êdî teknolojî pêş dikeve ji xwe em bêjin radyoyên bi sedan radyoyên Kurdî vedibe bi dehan em bêjin radyoyên Kurdî vedibe û yani gelek carê em bêjin zext li ser weşanên Kurdî jî hatî kirin wexta bi taybet li Tirkiyeyê wexta serdema bêjin hewldana darbeyê de wê demê jî yani radyoyên Kurdan bêjin hat girtin ajans, hatin girtin gelek komela hatin girtin. Li Ermenistanê jî weşanên radyoyên Kurdî gelekî hatî kirin û vêya jî bandoreke gelekî mezin dîsa li ser ziman û hunera gelê Kurd kirî. Yani duê serdemê de em bêjin jinên dengbêjên wekî Fatma Îsa jî derketin û gotin di radyoyan de. Yani û bi rastî jî bi saya van radyona yani ew cewhera em bêjin wekî Fatma Îsa derket holê yani çawa bi saya wê van radyona ev jinên dengbêj hatin naskirin û ew hunera wan ya qedirbilin jî bi civakê re hat parevekirin. Dîsa di sala 1930 de li paytexta Ermenistanê radyoyê Kurdî dibin sîwana dezgehên dewletê de dest bi weşanê kir. Li vir tê gotin nivîskar Têhûrê Xelîl ku xwe jî 3 salan bûye yek ji ber pirsiyan radyoya Êrîwanê tê gotin di derbarê radyoyê de dibêje ev radyoyek lokal bû tenê li Êrîwan û çend gundên dor û berê wê de hat bihîstin ji ber ku satelît tunebû frekansên wî xwe nedigihan dûr. Ew radyo di hefteyekê de rojek tenê û bi qansî 10 deqeyan weşan dikir. Di vê radyoyê de heciyê cindî û hevjîna wî Zeyneva îbo dixebitin. Dîsa di sala 1924 de li Kurdistana Sor jî radyoyek Kurdî vebû. Lê ji ber dîsa parçeyên dinê Kurdistanê guhdarên radyoya tunebûn dengê radyoyê nedike şu an deran. Yani em dikarin bêjin hinek radyo bi vê rengî lokal manî yani tenê bêjin herêmî mane. Ew rol û misyona jinên Kurd jî gelekî girîng in yani em bêjin di nava kar û xebatên radyoyan de jî yani deng û ew awaza jinên dengbêj bandoreke erênî li ser civakê dikir û ziman û kilamên Kurdî bi civakê de da hez kirin.
Em dikarin bêjin jinên wekî Susika Sêmo, dîsa Meyrem Xan e, Asa Ebdileyê, Zadîna Şakir e, Aslika Qadir e, Fatma Îsa dîsa ji xwe miqal kiribû, Dîlbera Wekîl e, Xana Zazêyê, Cemîla Çawîş e, Werda Şemoyê, Gulêzera Etar e. Vana em bêjin bandoreke gelekî mezin jî li ser civakê kiriye. Yani müzika Kurdî jî bi vê rengî hatî parastin, tu lê dinêrim. Em bêjin Radyoya Êrîvanê bi rastî jî ji bo arşîvkirina müzika Kurdî, stranên Kurdî û ji bo bêjin parastina wê cihekî taybet digirim. Taybetmendiyek wê ya dinê jî hinek stranbêjên Kurd cara ewil di vê radyoyê de ew deng û awaza xwe dayê bihîstin. Wekî mînak Aslika Qadir bi kilama xwe ya welatê me Kurdistanê em bêjin hat naskirin. Xebatkarên vê radyoyê jî ew keda wan jî gelekî girîng bi rastî jî. Ew kar û xebata wan, hewldana wan ya ji bo ziman ya ji bo em bêjin bihîstina stranên Kurdî gelekî girîng in. Dîsa ew kar û xebatên ku di vê radyoyê de pişe hîn bêtir pêş dikeve. Yani hîn bêtir em bêjin ew dwarê naverokê de jî hîn bêtir pêş dikeve. Ji xwe wexta îdî ev radyo dikevmeriyê tê kilam tên gotin, ew eleqeya gel jî çê dibe û dem dem ji wan nameya jî dişîne, yani nameya ji navendê jî dişîne. Li ser daxwazê em bêjin guhdaran em bêjin bername tên çêkirin. Yani hinekî guh dide, yani ev radyoya guh dide ew raman û daxwazên gel jî. Di wexta lê nêre gelek kes bêyan dibe muzîkê Kurdî ji Radyoya Êrîwanê guhdar kiriye. Yani gelek kes di vê radyoyê de derketine, yani di vê radyoyê de deng û awaza xwe dane bihîstin. Wextam li Egîdê cimo guhdar dikin, yani ew bilûravî ji xwe lêdana wî bilûravî navdar e û bandorek mezin jî li ser gelê Kurd kiriye. Rihê wî her şad bi. Ew qala bîranînek xwe dike, yani ya derbarê radyoyê de. Dibe sala 1955 bû radyoyek min hebû. Min ji vê radyoyê tim Radyoya Bexdayê guhdar dikir. Rojekê min pêla wî guheran, bi carekê re kurmancî hat guhê min. Ya Radyoya Kurdî ya Rewanê û şana wan wê demê tenê 15 deqe bû, min got gerek ez herim radyoyê. Em piştî wê ji xwe dest bi kar dike. Gelek zaten hunermendên Kurd wexta dibihîzin radyoyê dengê xwe jî li wir qeyd dikin. Bêjin dîsa Seyadê Şamedîn e, Mamê Xudoyê, Egîtê Têcîr e, Memoyê Siloyê. Yani Davidê Xiloyê, Ehmedê Mirazî, Mehmedê Musayê. Gelek em bêjin kesên hêja, yani bi awayekî di radyoyê de cihgirtin û xebitîne. Lê tedî pîskaberê jî min behs kirim ku li Tirkiyeyê wexta hewldana darbeyê de gelek radyo û televizyonû
bêjin saziyên ajansên gelê Kurd kirt hat girtin. Mesela piştî ku li Ermenistanê jî Ermenistan ji Sovyet veqetiya jî radyoya Erîvanê ket bêjin nava tengasiyekê zehmetiyekê finansekirina bêjin duwarê aboriyê de ya Kurdan de hat kêmkirin yanî. Li wê demê Temûrê Xelîl li ser rewşa radyoyê dibêje niha dewsa neh xebatkarên berê tenê du kes mane. Ermenî dibêjin em nikarin alî we bikin niha Kurdistana we çêbûye bira ew alîkariya we bikin. Ango rewş niha haye Ermenistan nikare alîkarî bike Kurdistan jî nake. Yani bi vê rengî dibêjim. Yani muxtam li rewşa wê ya niha jî dinêre bi van gotinana jî hinêkêm dikarin rewşê raxînin ber çavan. Yani bi rastî jî em bêjin radyoyê, televizyonê, ajansê vana ji bo bîhîstina dengê gelê Kurd û serhildana gelê Kurd gelekî girîng yani rol û misyona medyayê ya di warê ziman de ya di warê siyasetê de, di warê çandê de, di warê edebiyatê de bi rastî jî xwedîçiyekî taybet im. Niha jî ez çend aforîzmayên Xelîl Cîbran ji we re bixwînim. Zarokên we ne zarokên we ne. Ew keç û kurên bêriya jiyanê ne. Hûn dixwazin dem bikin cem û li ber rûnin û binêrin ka ew çawa diherike. Yê difire divê bixwîne jî. Yek ji gotinên pêşiyan jî mirov çiqas biaqil be jî her hewceyê aqilan e. Agnostîzm çi ye? Dixwazim balê bikişînim ser vê yekê jî. Tê gotin agnostîzm ew doktorîn e. İddia dike ku mirov nikare hebûna tiştekî ji rastî yên ku bi ezmûnên xwe bi dest xistine wê de tir bizane. Agnostîzm hem wekî têgeh û hem jî wekî têgînek felsefî ji hêla Thomas Hooley ve hatiye diyarkirin. Hooley peyva agnostîkê hem ji bo ramyarên xwedatiya kevneşopî ya cih û xiristiyan û hem jî doktrîna xwedênenasiyan red dike û bi awayekî vekirî hebûna Xwedê bi peyva agnostîk bikardîne. Ev peyv piştre hemû doktrînên ku nayê zanin ve dixwîne nav xwe. Agnostîzm weke berteka li hemberî şaşiyên mezin ên ramana mirovî ku di dîrokê de ji kontrola zanistê bêpar bû derketolê. Reaksiyona yekem jî ji aliyê sofîstên Yewnanî yên di serdana kevnar a pêşketiyê. Li gorî wan zanîn encama hestan e û ji derveyê hestan nayê bi dest xistin û ji bo her kesî nabe zanîna derbasdar. Ev jî têgeha agnostîzmê bû. Min xwest ez balê bikişînim ser. Niha jî dixwazim du heb tiştan weka bipirsim. Yek tiştekî min heye her roj bi te re tê dibistanê lêbelê tu tişt hîn nabe û nizane. Gelo ev çi ye? Tiştekî min heye her roj bi te re tê dibistanê lêbelê tu tişt hîn nabe û nizane.
Bersiva wê jî şagird û çenteyê dibistanê ye. Ya dinê jî dibe ku îro pişkûl firî, ew çi ye? Dibêje ew çi ye? Biborin ez ê vêya ji nû dibêjim. Dibêje ga orî pişkûl firî, ew çi ye? Dibêje ew çi ye? Ga orî pişkûl firî, ew çi ye? Dibêje ew çi ye? Ew jî tiving û gulê ye. Belê guhdarên hêja di vê bernameyê de jî min balkişan ser radyoyên wekî Erîwanê, wekî Baxdayê û rolê mîsyona va radyona ya di qadan bêjin ziman de û xebatkarên van radyona. Herwiha balkişan ser hinek aforîzmayên Xelîl Cîbran dîsa gotinên pêşiyan agnostîzm çi ye û dîsa du tiştan wek min pirsî. Heta demek dinê bimînin bi xêr û xweşiyê de.